Ev demê heva ji kitabên xweş divê, berdewamên diyel heda bo pêşkêşkirina wanên bîrkariya pola nehê. Xwedê hez ket em dê wana yekê dest pê kin ji beşê yekê bîrkariya pola nehê. Belê gelê qutabiyan, yekem babet me beşê yekê wana yekê bîrkariya pola nehê hey me regê ducayê hey gelê qutabiyan. Regê ducayê çi tişt e gelê qutabiyan? Regeke jimareyek dikevîte di bin regê ve em dijîne regê ducayê li ser vê şêwe gelê qutabiyan. Heve hêmayê regê ducayê ye. Her jimareyeka dikevîte di bin regê ve gelê qutabiyan bo nimûne 25 e em bijîne regê ducayê 25 e. Ve regê ducayê. Paşê gelê qutabiyan vêr de me ducayê temam ye heye. Ducayê temam yan jî tewaw zaravê soranî dibêjinê. Jimareka siruştî ye. Jimarên siruştî yanî êy, du, sê, çar, pênc, şeş heta dîmahîke ve jimarên siruştî ne. Şiyane hej bin regî bi derkevît. Ev ducayê temam îla jimareka siruştî ye. Wextê em regê wê werdigirîn êkse şiyane hej bin regî bi derkevît. Bo nimûne wekî çi? Wekî vê regê 25 hê regê 25 çend e? Êkser çi ye? Êkser pênc e. Bo çi pênc e? Çunkî wextê em 25ê werdigirîn gelê qutabiyan 25 çi hatiye? Pênc tuwan duya hatî vi şêwey. Paşê wextê em regî deynê gelê qutabiyan hê ev duwe dê gel regî çî te? Dimîn te ve çi? Dimîn te ve pênc tinê. Çawa ev duwe gel regî çî gelê qutabiyan? Regî bixwe, regî ducayê bixwe çi tişt e? Yani êkê li ser duwê ye. Êkê li ser duwê ye. Ji ber hindê ev duwe dê gel regî çî tên gelê qutabiyan dê bin çîne bi tinê mînê di nav regî de. Belê ev jimarê ducayê temam gelê qutabiyan ev jimare ne êk çar ne heta dîmahekê heta dîmahekê gelê qutabiyan ev e jimarên ducayên temamen. Em çawa van jimarên ducayê temam zanin gelê qutabiya? Bo nimûne em di vê de sehkeyînê gelê qutabiyan. Ev e êk e. Em şên vê êkê wergirîn du jimare lê îdan derkevît êk heman jimare bin. Hê êk lê îdanî êk. Ev e çar e bo nimûne. Em şên bêjinê du lê îdanî du dibîte çar. Yani em şên şêwekê tir wergirîn gelê qutabiya. Em şên ducakeyn. Çawa ducakeyn? Wekî va berê xwe bideynê. Di vê de êkê ducake, dîv de duê ducake, dîv de sê ducake. Bo nimûne keme sê ducake ramana wê çi ye? Sê duca. Yani sê lêgdanî sê encam bîte çend? Bîte neh. Vê gavê ev neh e jimareka çawa ye ya ducayê temam e. Heke em vê gavê regî bideyne nehê, dê regê nehê çi bît? Dê aha, dê regê nehê sê bît. Me xişteyekî çi kir gelê qutabiyan wekî ducayê temam ev jimare ne êk çar heta dîmahekê her yekê jî regê me dibin de yê nivîsî bo nimûne regê yekê yek e çarê du e nehê sê ye yê şazdê çar e 25ê pênc e regê 36ê şeş e ev e hewce nake hewce ji ber kirinê nake vê tu bi şêweyê zanistî bîrkarî bi xwe bizanî çunkî ciyê hemî jimare hemî tişta serê mirovî de nake ji ber kirinê bes bîrkariya vê tu têbigehî. Çawa têbigehî gelê qutabiya? Me got bo nimûne nike ev e 36 me heye. Ev 36 e regê em çawa zanîn şeş e gelê qutabiyan? Berê xwe bidê. Du jimara lê de bi derkevî 36 her du jimara wekî yê bin çi ye? Şeş lêydanî şeş e. Aha wextê tu tînê regê wê werdigirî gelê qutabiyan dê êkê wergirî ev e dibîte regê ev ê jimara 36ê gelek rêkê tên ev ev sonahîtirîn rêke ku tu bizanî. Belê gelê qutabiyan bo nimûne me ev jimare hey ev jimarekê dikevîte di bin regê ve em sehkeyînê ha ev e regê ducayê ev e hêmaya regê ducayê her jimareka bikevîte di bin regê ducayê ve em dibêjinê regê ducayê wê jimarê bo nimûne me di vêrê de çar heye em dibêjine regê ducayê yê çarê gelê qutabiyan em sehkeyînê ev çara jimareka ducaya temam e. Û şiyana hey ji bin regê derkevîtin. Çawa gelê qutabiyan? Heke em vî şêwey binivîsîn. Heke em sehkenê me çar hatiye ji çi tiştê gelê qutabiya? Çar ya hatî ji lêkdana du lêkdanî du. Ev e regî çar. Heke em bin regî ve wisa çêkên bimîsîn. Paşê gelê qutabiyan em sehkenê ev du edemê me binçîne hevî de enî me hevî du lêkdanî du em dê binçîneyekê danîn em dê duê danîn ev e me du dana piştî hingî demê binçîne wekî yek bin tuwanê tuwan çilê tên kom bin. Tuwana vê yeke tuwana vê jê yeke dî bite du tuwan çend? Du tuwan du. Û heke em şîn dane bin regî ve qutabiyan paşê şêwê zanistî gelê qutabiyan heqtê me reg hebît ha ev rege reg me çi heye? Yanî bo nimûne regî çarê heke em regî biguhorîn regê du cayê dibîte êkê li ser duê gelê qutabiyan. Piştî hingî ev du cayê ye dê gel vî regî çî dimînte ve çî dimînte ve du e. Ev e bo her jimareka du caya temam em vi şêwey bo bikartînîn gelê qutabiyan. Hêja wextê me aha li vêrê heye gelê qutabiyan me şîna çarê çi hebî di vêrê de me çêkir du tuwan du gelê qutabiya û reg jî me gotî çi ye êkê li ser duê ye. Hê ev du e li gel vê duê çî dimînte ve du tuwan êk du tuwan êk çend e? Her du e. Belê qutabiyan di vêrê de pêdiviya em çi bizanîn xemlandina regê ducayê jimareyekê. Vêrê de pisyar bû me nayê dibêjte me jimareyek ev ê ducayê temam regê bîne derê nexêr. Dû me jimarekî înît ku ev ê jimare regê xwe bi duristayî nebît. Em dê vê jimarê çilêkên em dê nêzîkên bi wan jimara em ê ducayê temam ev ê regê xwe hey. Piştî me ew jimarên rasta xwe ji bin regî dernekevin em şên bixemlînîn. Çawa bixemlînîn? Bi wergirtina du jimaran. Yanî em şên bixemlînîn bi wergirtina du jimaran ku ji bin regî bi derkevin. Mercekî hê ji bin regî bi mercekî êk biçûktir û êk mezintir ji wê jimara em dixemlînin. Yanî ew jimara em dixemlînîn em dê du rega wergirîn. Êk biçûktir êk mezintir. Dê du jimarê tewaw wergirîn du cayê temam. Êk biçûktir êk mezintir ku ew jimare bikevîte navbeyna wan her du gada. Ew jimara em dixemlînîn hemî gava dikevîte navbera du jimarên li dîv êk de. Vêrê de ev e gelekî ya giring e gelê qutabiyan hê. Ew jimara em dixemlînîn hemî gava dikevîte navbera du jimarên li dîv êk de. Yanî çawa dîv êk de? Bo nimûne heke gote me dikevîte navbeyna êkê vê jimara dîv êkê de du bît. Heke me bo nimûne bêjte me dikevîte navbeyna pênc bû me hat vê tiya dîv de şeş bît. Yanî çi jimare mawe nemîn navbeyna wan de. Bo nimûne bo me hilbijartinekê bîn bêjte me navbeyna 79ê de hê heftê bû nehê heşt hêla nav de wî demê de em êkser vê bizanin ew bersiva xelet e ne bersiva durist e. Belê gelê qutabiyan em sehkeynê pisyarek me li vîra hê dibêjte me her regekê du cayê dikevte navbera du jimarê tewaw de ewan her du jimaran bîne der û bersiva xwe ron bike. Bo nimûne heke em vêr de sehkeynê me regê sîhê ye hey gelê qutabiyan ev e regê sîh. Ev regê sîh e gelê qutabiyan heke em sehkeynê dikevte navbeyna kîj du jimara de ev ê du cayê temam. Kevîte navbeyna hê berê xwe dê 25ê û her wesa 36ê. Heke em sehkeynê ev 25 e hê biçûktir e ji sîhê û hê me gotê êkî ya biçûktir jimara duê vêtî ya çawa bît? Mezintir bît. Paşê em wextê tînîn regê 25ê wergirîn gelê qutabiya regê 25ê pênc e û her wesa regê 36ê ew jî her wesa şeş e. Vê gavê wextê em rega wergirîn gelê qutabiyan bo her yekê ji van e. Bo nimûne regê 25ê em wergirîn ev e 25 regê 25 dibîte pênc. Her wesa heke em regê 36ê wergirîn gelê qutabiyan dibîte şeş. Hê ew du jimarên li dîv êk de behsî ha ev e. Yanî ev regê sî hedkevîte navbeyna kîj du jimarê de pêncê û şeşê de gelê qutabiyan. Belê qutabiyan, heke em sehînê pirsiyareka dî me hey, regê 17 dikevite navbera kîj du jimareyên tewaw de yan bêjte me wan du jimareyên tewaw bo me bîne dere vê regê jimare 17 dikevite navbeyna her duka de gelê qutabiyan. Heke em vêrê çêkeyên sehkî gelê qutabiyan, ev e regî 17 neyê hey me dana vêrê. Em dê înîn jimareyekî biçûktir weye girîn ji regê 17 ku şiyan hebî ji bin regê derkevî. Belê ew jimara heye eva 17 biçûktir gelê qutabiya kî jimara du caya temam e 16 ye me dana wê. Em dê înçîn jimareyekê wergirin du caya temam eva ji 17 mezintir ji 17 mezintir ew jimara regê xwe heye çend e? Ew jî 25 em dê dan nevêrê 25. Paşê qutabiyan heke em vê gavê rabîn regê 16 wergirîn ev e 16 em regê wergirin regê 16 çend e? 4 e. û piştî hingê em bên regê 25 jî wergirîn regê 25 çend e? Ew jî 5 e. Di vêrê de ramancî ew e gelê qutabiyan. Yani ev regê 17 dikevite navbeyna kîj du jimarên tewaw de navbeyna 4ê û herwesa 5ê de. Sehkenê gelê qutabiyan heke bi şêvê helbijartin me bêt hadî hosayet bere xwe bidê 4 helbijartin yê de me. Heke em vê gavê yê elîf çêkin gelê qutabiyan tiştê çawa çêkey jî tiştê bêjiyê ev du e heke tu bêjî du lêdanî du dibîte 4. Sê e sê lêdanî sê dibîte 9. Erê ev 17 dikevite navbeyna 4ê û 9ê de nexê. Dê ye jimara dîv de hê ev e nel dîv êkin êk du e êk 4 e gelê qutabiyan. Heger em duê du caken du tuan du bêjinê du lêdanî du 4. 4 lêdanî 4 16 ev 17 dikevite navbeyna duê û 16 de nexêr. Wextê em sehkeyne vê gelê qutabiya 4 çend e? Ev yani regê kî jimarê 4 e yê 16 ev e regê wê ye. Regê kî jimarê 5 e 25 ev e regê wan me yê wergirtin. Heke te wesa nezanî bêjî 4 e 4 lêdanî 4 16 5 lêdanî 5 25 erê 17 dikevite navbeyna 16 û 25 de belê yani ramana ew e heve dibîte bersiva durust. Ve serşêvê helbijartin imtihanê niştîmanî her wesa imtihanê te yê bîstê şêstê jî mamosta ser vê şêwazê pirsiyara tînin. Belê gelê qutabiyan nimûne ba me hey regê sal 105. Ev sal beş derveyê regê gelê qutabiyan hemî got çi cara sal bêj nav regê de nabînê di vî babetî de. Dikevite navbera kîj du jimareyên tewaw de gelê qutabiyan. Bersiv heke em sehkeynin. Eger ev têbîniye geleka giring e gelê qutabiyan. Eger hat û salib ji derveyê regê bû em destê xwe nakeyne salibê. Ev hem gaval bîra te bît wekî vê salibê. Meşûla salibê necarê. Heta dîmayekê. Ta her du jimara bû me derdikevin demê derkeftin şinî dê çiken dê nîşana salib dana ber her du jimara. Çawa gelê qutabiyan da bên sehkeynê gelê qutabiyan. Me di vêrê de sehkê gelê qutabiyan me 105 heye. Em dê ên ev ê 105yê em dê lê geriyên ka kî jimare dikevît ev jimara 105 dikevîte navbeyna kîj du jimarên tewaw de. Ev rege. Heke em sehkêne gelê qutabiyan em bêjinê kevite navbeyna sedê de regê sedê deh e û dîv dehê re 11 ye. 11 lêdanî 11 yani 11 du ca 121. Nakevite navbeyna sedê û 121 de. Dîv da dîv 121 re me 13 ye 12 me hey 12 tuan du dibîte 144. Êvere xwe bidê 144 û 121 150 nakevite navbeynê de. Dên sehkeynê heke em bêjinê bikevite navbeyna 144ê ev 144 eş çi hatiye gelê qutabiyan 144. Ev e hatî ji 12 tuan du yan jî em bêjinê 12 lêdanî 12. Ev 144 e jimareka du caya temam e. Her wasa heke em bêjinê dîv de 13 du ca 13 du ca ji çi hatiye? Ya hatî 13 lêgidanî 13. 13 lêgidanî 13 çend ya 169 ve 169. Him sehkenê gelê qutabiyan. Ev 150 ye dikevîte navbeyna 144 û 169 de. Belê. Paşê em dê regê her duka wergêrin. Regê 144 çend e? Me li vêrê got çend e? 12 ye. Didane vêrê 12. Her wisa regê 169 çend e? Ê me 13 du car kirî 13 lê îdanî 13. Regê wê çend e? Regê wê jî 13 ye. Paşê gelê qutabiyan. Ev e me reg wergirtin. Ha ev sal be me gotê em destkariyê nakin heta dîmayekê. Wextê her du jimare ev e me derê xistin. Em dê vê salibê înîn dan nevrex her du jimare ve dê bêjtê salib 12 û her wisa dê înî dan nevrex vê jimarê 13 jî ve dibîte salib 13. Yani regê salib 150 dikevîte navbeyna kî du jimarên tewaw da navbeyna salib 12 her wisa salib 13 da. Belê nimûnayekê ji rahênana gelê qutabiyan bîşte me her regekê du cayê dikevite navbeyna du jimareyên tewaw da. Ewan her du jimareyan bîne der bersiva xwe ji çi lê bike ron bike gelê qutabiyan. Heke em sehkenê me çila hey gelê qutabiyan ev çila dikevite navbeyna kî ji du jimarên tewaw da dikevite navbeyna 36ê û her wisa kîşkê da 36 û her wisa 49 de ev e 49. Heke em bînîn regê van her du jimare wergin regê 36 û regê 49. Regê 36 çend e? 6 e. Her wisa regê 49 çend e gelê qutabiyan? 7 e. Dikevite navbeyna çendê de 6 û 7 de. Me got nav hilbijartina de ev e dê nav hilbijartina de bît. Heke te nezanî jî çi bêjiyê hêberê xwe dê bêjî şeşê du cake dibîte 36. Her wisa heftê du cake heft lê îdanê heft dibîte 49. Erê ev çile dikevite navbeyna 36 û 49 de belê vê demê de tişê evê hilbijêrî wek hilbijartina durist. Kem sehkenê nimûna duwê ji rahênana gelê qutabiyan regê noqtê dikevite navbeyna kî du jimarên tewaw de em dê yên regê noqtê wergirin gelê qutabiyan. Hem sehkenê vê de gelê qutabiyan ew jimara du ca temam eva ji noqtê ev vê gavê me noqte heye. Ew ji noqtê biçûktir kîşke û ew ji noqtê mezintir kîşke. Ya ji noqtê biçûktir gelê qutabiyan ew jimara em wergirîn 81 e. Regê vê 81 heke em wergirin bîte çend? Dibîte 9. Ew ji noqtê mezintir gelê qutabiyan sed e. Heke em regê sedê wergirin regê sedê çend e? 10 e. Di vî demê de ev regê noqtê dikevite navbeyna kî du jimarên tewaw de gelê qutabiyan dikevite navbeyna nehê û her wisa dehê de ev e 9 û 10 me îna nederê. Gelê qutabiyan nimûna sê heke em sehkenê me regekê diyê hey regê 156 gelê qutabiyan. Heke em sehkenê ev regê 156 gelê qutabiyan heta em xemlênî nêzî bikin pêdiviya me gotê em çi bikin? Em du jimara wergirin. Yekê biçûktir ew jimara du ca tewaw ewaşiyan hej bin regê bi derkevîtin 156 biçûktir kî jimareyê gelê qutabiyan? 144 gelê qutabiyan. Ev 144 e heke em regê wergirin gelê qutabiyan dê bîte çend? Dê bîte 12. Ew jimara mezintir gelê qutabiyan evaş 156 me çi heye 169 me heye. Demê em regê 169 wergirin dê bîte çend? Dê bîte 13. Yani wextê em bêjinê 12 lê îdanê 12 144 derdikevît. Her wisa demê em bêjinê 13 lê îdanê 13 169 derdikevît. Ew jimareka biçûktir 156 ev 169 jî mezintir 156. Ev regê 156 dikevîte navbeyna 144 de û 169 de. Regê 144 çend e? 12 ye me wergirt. Regê 169 jimareka du caya tewam e. 169 regê wê çend e? 13 ye. Raman jî ew e gelê qutabiyan. Yani ev regê 156 dikevîte navbeyna 12 û 13 de. Belê gelê qutabiyan heke em sehkeyne nimûna çar me regê. 306 ye. Ev regê 306 gelê qutabiyan me li vê de dikevite navbeyna kîj du jimarên temam de navbeyna 17 û 18 de. Ev 17 û 18 gelê qutabiyan ji kîrê hatin? Eke ev 17 regê kîj jimarê 17 ye regê 289 yani 17 leydanî 17 289 demê em regê 289 wedîn lê derkevîtin 17. Her wasa ev regê 18 ev 18 heygelê qutabiya ji kî jimarê hatiye kemêjnê 18 leydanî 18 324 ev e 324 demê em regê 324 wedîn dê derkevî çend gelê qutabiyan dê derkevîtin 18 halber hindê ev regê 306 dikevîte navbeyna 17 her wasa 18 de. Numuna pêncê gelê qutabiyan hekem sehkênê me 305 hey. Regê 305 ev 305 dikevîte navbeyna kîj du jimarê tewa de. Navbeyna 15 û 16 de. Çawa 15 û 16 gelê qutabiyan heke em vêrê de rega werbigirîn bo nimûne jimarekî biçîktir 205 wergirin kîj jimare ye 225 e. Paşê demê em regê 225 wergirin gelê qutabiyan regê 225 çendê 15 ye. Her wisa heke em dîv de biçîn gelê qutabiyan jimarekî wergirin ku ji 205 mezintir bît em dê kî jimarê wergirîn ewa şiyan hecbin regî derkevît 256 256 demê em tên regê 256 wergirin gelê qutabiyan regê 256 çend e 16 ye. Hemû gel te zanî gelê qutabiyan hêverê xwe bidê ye ewlî 15 ye vê dîv de jimara dîv de bît 16 ye. Em sehkenê gelê qutabiyan ev 205 ye ev jimara dikevîte navbeyna 225 û her wasa 256 de belê heke dinya hat û te çêkir û nekevte navbeyna wan du jimarê te îna derê ramana wê te xeletiyeka tê de kirî. Belê em sehkênê nimûna 13 gelê qutabiyan me regê jimare 3 hey ev regê jimare 3 dikevîte navbeyna kîj du jimarên tewa de gelê qutabiyan nimûneke gereka efsane ye. Gem sehkênê di vêrê de ew jimara duceya temam a şiyan hecbin regê bi derkevî sê biçîktirî çend e êke me dana vêrê. Em regê yekê vekin regê yekê çend e her êke. Ew jimara duceya temam ev baş sê mezintir çend e çar e. Demê em regê çarê wergin regê çarê çend e du e. Yani ev regê sê dikevîte navbeyna kîj du jimarên yên tewaw de navbeyna êkê û her wasa duyê de. Heke em sehkênê nimûna 15 gelê qutabiyan nimûna 15 me regê salib regê 190 ye hey gelê qutabiyan. Em dê sehkênê ev 190 bin regê ve jimara duceya temam ev şiyan hec bin regê derkevît 190 biçîktir me çi jimare heye? Me 169 ye hey 169. Heke em regê 169 wergirîn regê 169 çend e gelê qutabiyan 13 ye. Me dana vêrê 13. Heke em bêjinê 13 ducayê bikin dê derkevî çend? 169. Piştengî gelê qutabiyan ew jimara mezintir ev 169 hey û şiyan hey ji bin regê derkevîtin gelê qutabiyan ew jî dê çend bîtin dê 14 leydanî 14 bît. Manem ya êkê 13 ye 13 duca ye yani ya duê dê 14 duca bît. 14 heke em duca kin dê bîte çend dê bîte 196. Heke em vê gavê regê 196 wergirin gelê qutabiyan dê bîte çend dê bîte 14. Hê ev e 13 ev e 14 du jimarê çawan e êkil dîv êke. Paşê gelê qutabiyan em vê salbê ji bîr nekin. Hên madem ji derveyê regê sal be ew hilbijardina te hilbijêrî vê her du jimarên çawa bin yên salib bin. Me salib dana pirex her du jimare ve regê salib 190 dikevîte navbeyna kîj du jimarên tewa de navbeyna salib 13 û salib 14 de. Qutabiyan nimûneyek şêwe hilbijartin gelek car imtihana nîştîmanî ser vê şêweyê pirsiyar tê. Dibêjine me. Behayê kîj birê dikevite navbeyna 14 û 15 de gelê qutabiyan. Navbeyna 14 û 15 de û çar hilbijartina dê bo me înê. Gelê qutabiyan heke em seh kenê ev 14 û 15 û eberê xwe deyne hilbijartina eve jimarên tewaw in û eve birê tireyê tireydan eve jimare dikevine bin regî ve. Em seh kenê gelê qutabiya hê em ewil bên ev 14 ji kî rê hatiye ev 14 kî jimare bî wextê bin regî ve yanî 14 ducayî bî 14 ducayî yanî 14 lê danî 14 çend 196 her wesa ev 15 kî jimare bî ê 15 duca yanî her jimare da te dê duca ke yan jî dibêjî 14 14 lê danî 14 15 ya 15 lê danî 15 15 lê danî 15 çend ket 225 ket. Wextê te ev her du jimare dîtin gelê qutabiya ev her du jimare te înane derê aha ev e û ev e dimîn te ve çi ye berê xwe de ye hilbijartina kîj kîj ji wan çar hilbijartina kîj jimare dikevîte navbeyna 196 û 225 de bo nimûne dê ye 188 188 dikevîte navbeyna 196 û 225 de nexêr wî demî de çi lêkey tu dê vê fiyekê li ser lê dey dê sehkeye hilbijartina dîvda gelê qutabiya 200 erê ev jimare 200 kevîte navbeyna 196 û 225 de belê madem kevîte nav de tu dê sehekê lêkey yanî ev hilbijartina durist e û heke tu biçiye her du hilbijartinê dijî gelê qutabiya 277 sehkeyên 277 ama mezintir e ji 225 jî her wesa 324 jimareka mezin e nakevîte navbeyna 196 û her wesa 225 de ji ber hindê hilbijartina durist dê kîj bît gelê qutabiyan dê a ba bît regê 200 Psiyareka te gelê qutabiyan bîşte me ve imtihana nîştîmanê salekê hatê bîşte me regê 72 dikevite navbera kîj du jimarên tewaw de 72 gelê qutabiyan em dê yên sehkeynê me gotî du jimarekî gerên ku ji 72 çawatir bît biçûktir bît û şiyan hebîş bin regî derkevît. Me hey berê xwe bidê heft 49 me hey û 64 me hey 81 me hey aha. Heke em sehkeynê gelê qutabiyan 64 û her wesa 81 hê berê xwe deynê aha ev regê 72 e kevîte navbeyna van her du jimara de belê dikevîte navbeynê de madem kevîte navbeynê de yani dê regê van her du jimara wergirîn ka kî jimare ne dê ev regê 72 e kevîte navbeyna van her du jimara de regê 64 çend e heşt e regê 81 çend e ew jî neh e. Tu wî demî de gelê qutabiyan kevîte navbeyna kîj her du jimarên tewaw de 72 kevîte navbeyna 80 û her wesa nehê de. Her wesa gelê qutabiyan sehke hilbijartina. Hêt hilbijartina de hilbijartina bî sal be te nav vê te vê regê de te sal ne yanî tişê hema hilbijartina bî fiyekî li ser de êkse. Gên sehkenê gelê qutabiyan. Heke hilbijartina elîf ya elîf heft û heşt e. Heft çi ye? Yani heft lêdanê heft 49 û heşt lêdanê heşt 64. Erê 72 kevîte navbeyna 49 û 64 de nexêdê fiyekê vê jî key. Şeşê û heftê jî de heye em bêjine bîne şeşê şeş lêdanê şeş 36 ew medana vêrê 36. Her wesa heft lêdanê heft 49. Erê ev rege dikevîte navbeyna van her du jimara de nexêdê fiyekê li ser van jî key. Heke em bêne ha vê hilbijartinê heşt lêdanî heşt 64. Her wesa neh lêdanî neh 81. Erê 72 dikevîte navbeyna van her du jimara de belê ya durist e ji ber hindê em dê ya dî hilbijêrîn bersiva rast. Belê gelê qutabiyan dîmahîk nimûne em dê ser vê babetê şîkar keyn. Pisyar dibêjite me bihayê kîj birê dikevîte di navbera 11 û 12 de gelê qutabiyan. Me gotê ev 11 û 12 gelê qutabiyan ji çi hatîne? Heya hatê 11 çi jimare ye? 121 hat yani wextê em demê regê 121 vediyên dê derkevît 11. Her wesa 12 kî jimarê hatiye 144 demê em regê 144 vediyên dê me derkevîtin 12. Û di sehkeyne helbijartina ka kîşk jimare dikevite navbeyna 121 û 144 de gelê qutabiyan. Heke em sehkeyne berxwedê helbijartina êkê ey hê 131 eva 131 dikevite navbeyna 121 û 144 de belê dikevite navbeynê de madem dikevite navbeynê de hem dê 131 helbijêrîn helbijartina dirust dibênê elîf e. Heke em sehyenê gelê qutabiyan 103 dikevite navbeyna van her du jimara de nexêr. 105 dikevite navbeyna van her du jimara de nexêr. Her wasa dîv de 107 dikevite navbeyna van her du jimara de 121 û 144 de gelê qutabiyan nexêr ji ber hindê ev her sê xeletin bes helbijartina dirust helbijartina elîf e. Vêr de gelê qutabiyan em hatine dîmahîka şirvekirina babetê wanayekê regê ducayî hêviya mifawergirtinê û gel daxwaza serkeftinê bo hewên xweştivî.